Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz bi bernama Hindik û Rindik em pêşberî we ne. Quran e paqijiya dilan e. Belê carek ji caran rehme li dê û bavê temaşevan û haziran. Mirovek her tim Quran dixwend belê tiştek jê ji ber nedikir hebû. Rojekê kurê wî piçûçik miraq kir û jê pirsî, Yabo, ev Quranê tu çima ew qesî dixwêni, hem tu jê tiştekî jî ji ber nakî? Bav berî bersivê bide jê re got, Kurê min, raş her wê selika hesîr û here ji çem hinek av bîne got. Kur got, Bavo, ez ê bi çawa selika hesîr avê bikişînim? Bav dubare kir xwesteka xwe. Got te hela here raje selikê û te here çem. Kur rahişt selika hesîr û çû ket riya çem. Hesîr selika hesîr di çem da kir û hîn çend gav avêtibû neavêtibû dilopek av di binê selikê nema. Vegeriya li bavê xwe nerî got bavo tu dibînî av tê nasekine. Bav dubare kir xwesteka xwe got kurê min dîsa here selika xwe di çem dak. Kur dîsa çû selika xwe di çem dakir, xwest got avê bi selika hesîr bîne, belê dîsa çend gav avêtibû navêtibû nuqutek dilopek av di binê selikê nema. Vegeriya li bavê xwe nerî, bav dîsa xwesteka xwe dubare kir. Vê carê kurik sê car, çar car, pênc car bi vî şeklî dubare kir û çi kir, selika hesîr di çem da kir anî. Belê a dawî got, Bavo, tu dibînî ku ne mimkun e vê ya, tu çima ew qis tê de tu dibê îlla gerek tu bi selika hesîr avê bîne. Bav vê carê vegeriya li kurê xwe û got, Min fêm kir, min jî zanî got tu nikare bi selika hesîr avê bîne. Belê hela li selika hesîr bine tiştek tê de ferq nekiriye. Kurik li selikê min nerî û serê xwe rakir li bavê xwe nerî. Got belê. Got selik paqij bûye. Got ha. Bavê wî bersiv vê carê tam tiştê xwest got. Got ha qelbê dilê însan jî werê ye. Her çiqas wexta mirov Quranê bixwêne û mirov jê ji ber jî neke, wexta ku mirov wexta mirov Quranê bixwêne bi xwendina Quranê wexta bi dubare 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 mirov bi xwendina Quranê dilê qelbê însan paqij dibit. Belê temaşevanên ezîz ev mesele xweş jiyan bi dersa dibe geş. Belê ka min erin bê ji vê meselokê em karin ji xwe re çi ders û şîreta derxênin. Belê çawa ku bi vê çîrokê me fêm kir ku pê re jî Quran tiştek werê ku pirtûkek pîroz e, ku Furqan e, yanî heq û batil ji hev derdixe. Pê re jî Quran dadî û edalet e. Lewra bi Quranê carek di tava edaletê li ser cîhanê, li ser zemînê derketiye. Quran carek di şahî û xweşî ye, seadet e. Bi Qurana pîroz carek di deriyê şahiyê li mirovan vebûye. Quran xelasî û azadî ye. Bi Qurana pîroz kole, hêsîr, bindest, reben, pêxwas, qîz, pîrek ji zulmê, ji zordestiyê, ji bindestiyê, ji qeyd û zincîra azad bûne. Belê, qelb û dilên bi eşq û şewqa Quranê bigire û bigihêje mîna tavê der û dora xwe ronî dike. Ka em vê mijarê bi rêz û rêst ristên Seyda Mele Mizgîn em temam bikin. Seyda Mele Mizgîn wiha dibêje, Di vê di vê dewra tarî de, dîsa şewq û ronî de, di her war û ciyî de dest bavêjin Quranê. Quran weka rojê ye, heyata alem jê ye, kufir rêya dojê ye, dest bavêjin Quranê. Ew e werîsê zexîm, ew e rastî û ilm. Xwe pê bigirin her û tim dest bavêjin Quranê. Kelamê Heq Yezdan e, rêznama serhildan e, daîm nû ye, ciwan e, dest bavêjin Quranê. Ew e tirsa zordesta, armanca heqperesta, çara derdê bindesta, dest bavêjin Quranê. Belê temaşevanên ezîz de niha bi xatirê we. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.